Ji destpêka jiyanê heya niha mirovahî ji bo berdewamiya jiyana xwe her tim hewl daye ku bersiv bide xwezayê. Lewre li hemberî hêz û jinûkirina xwezayê, mirovahî bi tevî zindiyên din re peydivî bi hebûna xwezayê dîtiye. Ji ber vê jî li tevahiya cîhanê di navbera mirovahî û xwezayê de peywîndiyeke xurt û jêneger hatiye afirandin. Heke ew peywîndî nebe, dê jiyan jî bi dawî bibe. Kem bêjin heskîv di diroka herêmê de 12,000 sal cî digire. Ev 12,000 sal jî dibe pênc medeniyet di vir de jiyan kiriye. Yani 12 heb çend wan bêjin pênc heb medeniyet li vir ava bûne. Avabûna vê eskîfê herêma cîhanê de zêde bi nav û deng e. Li ser wê got ev bendava Germavê ya Rexê Kerboran bêjin Ilis û bendavê di vir de wê zêde nava heskîfê, dora heskîfê, dîroka wê, çîroka wê, xwezaya wê, nava vê medeniyetê wê xira bike û ev xirakirin dibî ku ji ber gelê cîhanê jî, ji gelê dinyayê jî zêde xebat nekirin û vî hewayê jî ev dîrok wê di nêvî de bimîne. Niha heta got li vir arxeolojîk qazê em bêjin xebatan arxeolojî jî li havêdora heskîfê dibe. Di salberê em bêjin Japonya heyetî hatibû li vir wextan em bijêr dibêjin gundê Qurê biniya heskîfê hemen qarşî wan holika li wir kolîna arxeolojiyê de dîroka heskîfê 12,000 sal derket û tespît bû, tescîl bû got heskîf gerek 100 sala li vir kolîna arxeolojî dem bike. Bajarê got em bêjin di ser wê dinyayê de ê en kevin wek heskîf e. Çima em dibêjin bi xwezayî, bi gelek xebatên xwe di nava van şikefta de em bêjin 5,000 şikeft di nava heskîfê de ye. Havêdora heskîf bi tevahî em dibêjin 12,000 şikeftê de hene. Wek bajarê got bi şikefte hatiye avakirin li ser wê dinyayê yekemîn e heskîf. Bi wê hewayî ev çend û hunera wê çemê Dicle li ber de diherikî, dîrokiya wê na ji ber xwezayiyê cihekî giring e û ji ber turîzmê jî em bêjin îro di dinyayê de UNESCO em bêjin ji 10 şartê wê 9 şartê UNESCO li heskîfê bi cî digire. Ev jî zêde tiştekî mezin e. Yani bi rastî jî Ewropa ser vê noqtê de zêde dengê xwe dernaxe. Lê wexta em dinêrin heskîf ne dîroka me tenê ya gelê temamê dinyayê ye. Gerek dinya tev ser heskîfê bisekniyana ev dîrok û ev çend û ev huner û ev çîrok nehata xirakirin. Lê malûm e niha dewlet li ser vê bendavê zêde xebateke zêde dikî û bajarê nû ava dikî û em bêjin wek ciyê heskîfê şikeftên got niha 500 sal berê ciyê bazarê derketibû, em bêjin sûk derketibû. Li xwarê 5,000 berê sûka got li hev vekirî serê wê girtî em bêjin dibêjin wek Qapalî Çarşî 5,000 sal berê sûkeke wilo dîtin. Lê ew niha vêga bi betonê serê digirin. Yani zêde zêde xirakirineke pir mezin li ser bajarokê heskîfê de heye. Li gel jî zêde adiz dibî yani.
dünyayı da em bêjin li ser herema Mezopotamya, Mezrabota, bêjin herema Kurdistanê de bi turizma xwe û bi vê dîroka xwe belkî tevekê em bêjin rojhilata navîn turizma vê sektoreke sektora turizmê bi cîbênî û nego em bêjin heremê tenê jî vê herema rojhilata navî jî bi xwe re rakî. Yani potansiyeleke wilo em bêjin destinasyona turizmê tê de heye û îro turizma xwezayî, turizma dîrokê ya baweriyê, turizma em bêjin ya avê ev qas zêdebûnik tê de heye lê malesef em dinêrin got sîstem vê bajarê li gor xwe berê em bêjin însan islah dikirin niha ev sîstem îro dîrokê jî islah dikê, xwezayiya herêmê jî islah dikê. Ev zêde bi rastî vê herêmê de di nava gel de zêde meriv pê adiz dibî. Armanca bersiv bidin xwezayê û pêwendiya xwe bidomînin, bi destê şaristaniyan li her deveran şopên lêgerinên berdewamiya jiyanê hene. Ev şikeftên ku hûn dibînin jî yek ji van şopanin. Beriya hezar salan bi ket û sebreke mezin, bi derfet û teknolojiya ku hîna jî tê merakkirin, ev şikeft yek bi yek hatine afrandin. Ji bo berdewamiya jiyanê şikeftên hezar salan ên heskîfê. Tê gotin ku beriya 12,000 salan ev şikeft hatine kolandin. Navxta dünya avad bî li cîhanê em dinêrin sê nehr hene, sê çem. Çemê Nîl, çemê Dicle û çemê Firat. İnsanetî û jiyan û xwezayî medeniyet li ser van her sê çema ava bûye. Dema got em dinêrin ev di çem jî çemê Dicle û Firat li herema Mezrabota jiyaneke mezin dest pê tenî. Vî hewayî nehra Dicle jiyanê didî em bêjin bajarê Amedê, Batmanê û heta Heskîfê jê wê de çî wexta got herema Xerza, herema Bota kevî navê çî Cizîra Bota, Nînova li Bexdayê di nava Bexdayê de derbas bû. Wexta tê Şetul Ereb evîna xwe yî Firat re digihê hev û derbasî behra Basrayê dibî. Weke ku hûn bêjin Batman û Heskîf dikevî ser herema Jora Dicle. Jora Dicle ji Amedê û bajarokê Dicle dest pê dike heta Cizra Bota. Lê divê herema nêvî de Heskîf ciyekî zêde giring e.
bi jiyana xwe, dîroka xwe, xwezayiya xwe. Bi van şikefta em bêjin ji Batmanê Hetanî dora Kerboran 12,000 şikeft virde ava bûne. Ev jî tê çimanê dema însanetî li ber va çemên Dicle û Firat û çemê Batman û Sason û Xerzan em dinêrin gerek ciyê dîrokî hene. Yani însaniyetî bêjin yekemîn li vir jiyan dane. Jiyana xwe li vir çêkirine. Dema got nehra Dicle jî nêzî van herema ye. û got jiyan û çend û huner medeniyet oxtal vir ava dibî medeniyeta yekemî ya gel li ser van şikefta ye. Her sal bi hezaran kes ji bo van şikeftan bibîne serî li vir didin. Bi rastî hêjayî dîtinêne. Ji her yekê wan bêhn û şopa dîroka mirovahiyê tê. Bi sedan şikeftên ku li vir hatine avakirin, her çend îro di nav bêdengiyeke mezin de bin jî, di serdema xwe da wek cihekî navendî bû. Hin ji wan piçûk, hin ji wan mezin bi hezaran şikeft. Kifşe li gorî rêjeya malbatan hatine avakirin. Bi heriyê û bi keviran û bi çilo yekemîn însan gel dema avaniya xwe tenê holê pişt wê re ya duyemîn dikevne şikefta. Şikeft em bêjin weke jiyana komînalê yekemîn e. Komînal bajarê em bêjin komînal yekemîn ava dibî ser însaniyetê ew jî di vê nehra Dicle û Firat de ciyekî balkêş e yani. Hem giring e hem balkêş e. Di vî hewayê de em dinêrin dema qirnê nêvî de li bêjin Stenbol wek nüfusayê 5,000 e. Li heskîfê 25,000 însan di şikefta de jiyana xwe dem dikin. Vî hewayê em bêjin ticaret, huner, çend, xwezayî, ziraî, tev li ser van çema, li ser van heremê jiyan daye û ciyekî zêde zêde geş bûye yani. Medeniyeta got em bêjin li mezra bota hatiye avakirin ji cîhanê re jî dibî wek şewqekê. Ev şewq jî em bêjin li bajar û bajarokê dora nehra Dicle cî daye. Li gorî lêkolînan li Heskîfê 12,000 şikeft hene.
Ev yek jî bi tena serê xwe nîşan dide ku ev der mazovaniya çiqas kesan kiriye. Di dîroka xwe ya hezar salan de her serdemê de ji nasnameyên cuda ra wargehî kirine. Ji medan heya Persan, ji Bizansan heya Osmaniyan, her şaristaniyên ku li vir desthilatdarî kirine, li pişt xwe şopên xwe hîştine. Şikeft, pir, mizgeft em wek mînak dikarin bidin. Dem derbas bûne, rû û kesayet guherîne. Lê şikeftên heskîfê ji rastî û sêra xwe tu tiştekêm nekirine. Şikeft xwedî gelek taybetiyên balkêşin. Wek mînak di demsala havînê da hênek, di rojên sar de jî bi germahiya xwe tên nasîn. Dema hûn li vê derê digerin, ew şopên ku bi hezar salan e li ser wê xwe parastine we pêşwazî dikin. Hîna jî şopên amûrên ku di serdema hatine çêkirin da hatine bikaranîn, li ser dîwarên wê hene. Yani nokta dinlerin şikeftên xwarê egoljor gel tê didmênî li xwar jî ji bê heywanê xwe jî şikeft avakirine wek axwa çêkirine, dîzayn kirine yani. Wexta dema havîna germe nava şikefta hênik e. Wexta çileh derva dicemî de navan şikefta germ dibe. Çünkü ev kevir kirêcên em bêjin kevirne li gora heremê cîdaye. Hem dikarî zû wana bişkênî, bikî avayî, bikî şikeft, gerek xebatên huner tê de çêdibî. Ji xwe me li heskîfê dinêrî, ji wan keviran gerek em bêjin ji çend û hunera xwe zêde zêde gerek pêşiyan derê dêra habin, camiya, maqbera, ciyê baveriya wan em bêjin tapinaqê wa jî hebin. Wa kevirên şahîk em dibêjin hunerê xwe tê de çêkirine. Vîya wa jî xweta şikeft însan tê de jiyana xwetkî bi rihê xwe jî, bedena xwe jî em bêjin li ser tendurustiyê jî ciyekî zêde giring e yani. Nexweşî zêde tê de çê nabî. Îro em dinêrin di navan bajara de îro bi betona û bi hilma ereban, hilman senayiyê bajar zêde xirab bûne. Meriv nefes nasînê. Yani qirka meriv sekinî, rihê meriv adiz dibî. Lê wexta meriv nava xuzayiyê de bî, di nava şikefta de bî, hem bi sihet e hem jî bi tendurustî jî zêde nexweşî çê nabin. İnsan bi rihê xwe geş dibî yani li vir jiyana xwe ya malbata xwe û rastî jî xebat tê de çê dibî. İnsan tê de daha bi huzur e yani.
çawa ku bi destê mirovahiyê hatiye avakirin, bi heman rengî mixabin dîsa bi destê mirovahiyê îro hêdî tê tunekirin. Sedema vêya bingehîn jî bendava ku li ew qas bertekan li ber serê wê tê çêkirine. Sınırı bendava ılısu em bêjin ya germava bendavê pênc heb bajar dikevî berê sınırê pênc heb bajar Amed, Batman, Sêrt, Şernax, Mêrdîn. Pênc bajar em dinêrin qederê 400 kilometre herem di ber xwe ve wê bikevî bin avê. Dema dikevî bin avê rast e negot tev havirdora wan bajar weke Heskîfê falan heta işte şikeftan dibêjin, heta Bismil wê herê, heta Sînanê wê herê ve heta gundê Stewrê bikevî berê. İşte dibêjin tê digihê hudûdê Batmanê bajar di ber bajar de navbêhna çemê Batman û çemê Dicle em bêjin herema Bêdiya. Ew gund jî mesela tev dîrokî şikeftin tev dikevine benê. Yani rastî 1000 şikeft wê nav vê bendavê de hûn dabin. Dîrok hûn dadibî, xuza hûn dadibî. Erda got ser ziraet tê de dibî got em bêjin avî ye. Erdê got avî ne wê tev di ber vê bendavê ve herê. Ez yekemîn ji vê re ez dibêjim wek tûfana Nebî Nuh ya du Yemîn e yani. Wê wek got em bêjin şapeke mezin wê rabî ev herem bi dîroka xwe, bi çîroka xwe, bi xwezayiya xwe zêde wê texrîbateke pir mezin di heremê de wê çêbî ev jî ji gerek ji cîhanê re gerek ji herema me re zêde zerar û ziyanê wê bidî însanetiyê wê bidî gel, wê bidî çûka, wê bidî erdê, bidî xwezayê. Ev projeke yani ser xwezayî tahribateke pir mezin wê çêbikî. Oxta ev çêbû tedî em dibêjin wek em bêjin li zanîngeha mamoste dibêjin wê herem mewsîmê wê xirab bin yani wek dibêjin ekolojî xirab bî. Ekolojî oxta li demekê li heremekê xirab bû bi hezar salan xwe denge nakî. Ev jî ji ber wek em bêjin ji ber heywana ji ber gel ji ber heremê zêde zerar û ziyaneke pir mezin wê bidî û şînayî em bêjin geya jiyan sed salan dewr û daîm nabe yani cihê xwe nagire. Ev jî ji xwezayiyê re ji ekolojiyê re ji ekolojiya heremê û ya dinyayê re dibî wek bendavê zêde gel wê pê bêşî. Xta pêşiya tedî cîhan jî pê teşî, herem jî pê teşî. Em tev jî di vê êşê de em ê cî bigirin û bi rastî jî jiyana me texrîbateke mezin wê bidî jiyana heremê.
Bajarî dîrokî yê ku li ber çemê Dîcleyê hatiye avakirin, di salên dawî da bû hedefa polîtikayên siyasî. Dema ku çêkirina bendavê biqede, dê ev cihê dîrokî jî îdî dibin avê da bimîne.